Digel hatina qeyranan bo Herêma Kurdistanê qeyrana nedana parê cotyaran jî vegirtiye. Wekû didene diyarkirin bo mawê çar salan e parê wan nehatiye xerckirin. Bi neçarî ve xirvebûnek li ber dergehê Rêveberiya Çandinê li qeza Zaxo encam da û daxwaza mafê xwe ji cihên peywendîdar kirin. Ev reba me tîn tavên bi xudanê pasî reba reba qîmet em reba qîmet jî naçetin. Reba qîmet. Ew dibêje zemê bo felahê dikin taban ne weye wextê ew dibêjin. Heke demê dikit bila gazê zêde penîr manê gaze bila penîr dibêje tefa hinde gaz hesab felahe da dite ma. Bila kêma penîrê manê vê gavkê ew dibêje hûn gelmana û ez ferqiyê nakim ez şeba Kurdî birçî nakim ya erebî nikmin hemê yeka. Ev beyana nikme hemî û ev tiştê bêjit ne weye. Ne Dem daxwaz dikîn parên me da biyane me me hez dikir. Parên me her her mizarak ji me 50 felah 100 felah merbotin pê be. Edr neyên me ne mizareyên em edrê felahe dikîn. Bije bavê 2014 nedane me, 2015 nedane me, 2016 nedane me, 2017 nedane me. Eva çar sala parên me çû nedane me. Dan me mesela carekê sedê 12 dan me û carekê sedê 35 dan me. Yani parên me jek pir belave me çuş çuş parê xwe jî fehm nekir. Em daxwazê hikûmetê dikin parên me dabiyane me. Jî dê dûrî dermana û kîmya û felahet çe û amila dê bina salî û salî û dê kite derecesê. Derecesê jî çi naçitin. Yê nîvekê jî dê refz kitin. Ev ê refzî dikit firoşne xwedanê pazî ma pazî çi naçit yanî. Zanî yanî xedre xedre felaha qûtê felaha evende sala yanî belaş çitin hedar çitin. Te'ba me zehmeta me hemî belaş çitin. Li parêzgeha Dûkê û bi taybet jî li qeza Sêmê li rûberekê mezin yê çandina genimî heye. Lê eger bi vî rengî bît renge karê çandinê ber bi lawaziyê biçît. Rêveberê Sayluya Feydiyê jî dibêjîtin hikûmeta navendî ya Iraqê berpirsyar e. Diyar ku çekeke bi 35 milyara gehişte kompanya me li 24 ê heşt û heta vê gakê pare nehatiye rewanekirin ji layê Bexda ve. Wekû diyar e du arîşe bi me hatin yek arîşe piştî ev çeke me rewaneyî Baqa da Sinyan kirî û her wisa rêka we re bû Baqa Navendî. Arîşa yek ya gotî mora Baqa da Sinya bû ya duwê jî ku tewqîaka fermanberekî bû yê deselat bû bê teberkirin bes ku guhurîna wekî gotî tewqîa wê arîşe mate kirin. Ev arîşe bexazê dikin ji Wezîrê Darayî her wisa Wezîrê Bazirganî û Pêşesazî digel Banka Navendî hevkar bin zîtirîn wext ev pare bête rewanekirin bo ku riya kompanya me de em jî şên dabeş kein çiku wekû diyar ev çekê gehiştiye me berî parêzgeha Hevlêrê û parêzgeha Silêmaniyê bi deh Babete teb'en girêdayî ne bi xweza Semêl ve diyar e ku parêzgeha Duhokê hemî ev gelek wezindeyê tên ku heta nûke parê germê 2017 nehatine dabeşkirin ya ya ku cihê gazindê li dev cotyar ev e ku li Hewlêr û Silêmanî hatine dabeşkirin parêzgeha Duhokê gîro bûn piştî wekû lijne dîv çûn bo vê babetê hatiye kirin gel Solê û gel Wezareta Bazirganê û her wisa gel Bexda û gel perlemantarê di Bexda vêt em îtirafê bikin ku îhtimale hî hindek îşkalat di fenî vê de de çêbûn ew bû egerê hindê ku gîro bû çunke heke berî hingê seket parêzgeha Duhokê berî Hewlêr û Silêmanê hate wergirtin. Du roja berî referandomê diyar e ku sek yanî parê hate tehwîlkirin. Ku nûke vê gavê ez hez dikim vê şêmijên îtmînanê bide me cotêr parêzgeha Duhokê ku parê tehwîl bûye ser Banka Merkezî ya Herêma Kurdistanê yanî ev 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 e taben pêngava yekê ku 35 milyar in yê dimînin ev parê dî ku 18 milyar nûke Perlemantar û wezareta ser wan şol dikin ku ev ê dijî yanî şim dest xwe vebînin. Daxwaza parêt xwe dikin û daxwaza wan ya rewa ye û mafê wan e. Em wek Rêveberiya Çandinê, Rêveberiya Giştî, Wezareta Çandinê em hemî piştevanê mafê wan in. Çunkî rastî mixabin. Yanî hikûmeta federal evê tehdayê li cotyarê me dikitin. Li dî fiyasayê û xuta siyadî dibêjin ev berhemê me yê cotyarê yê Sêmêlê yê tête veguhastinê bo Besra û bo Nasiriyê daxilî bitaqa temînî dibin. Ev erkê wan e li dî fiyasayê ku parê cotyara dibin. Çandina genimî girîngtirîn jêderê geşekirina aboriya û bi taybet li qeza Sêmêlê pitirî 6000 cotyaran hene. Salane bi rêjeka zor ya genimî dihête berhem înan. Sererayî wê zehmet û mandîbûna wan jî li dîv gotina wan, mafê wan dihête xwarin û daxwaza cotyaran jî ew e. mafê wan nehête xwarin. Ji qeza Sêmêlê bo Badînan Sad, Hatî Samî.